Ev dema her çaxê xweş bin jinên ezîz û delal dîs dubare em boran bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê. Ji xwe îro jî em li gundê Kerbetilî ne em li mala dayikekê ne. Destpêkê em dayika xwe bi hev re nas bikin. Navê wê, jiyana wê, ji kû derê, çi kirî, çi nekiriyê bêhtir em ê ji dayika xwe nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ew jî xweş bi yadê qurbanî. Tu çawa yî, siheta te çi ye? Baş elhemdullah bira hûn sax bin Xwedê ji we razî be elhemdullah diqedê. Xwedê bike înşallah her tim bi kêf û xweşî derbas bibe. Yadê em navê te nas bikin navê te. Navê min Selmayê qîza Xelefê Osê me ez xatûn a. Ez li vir mizewec im mêr im. Û bi Xwedê em çi hal e ma va tu me dibînî. Em ro bi ro rê dispêrin rojê ma ka me çi bikin. Doj ser serê me yê û ne tu hal ê. Û car dijî em hemdiliya xwe tînin bê hemdila û bira wa bijî ne tişkî dinê bê. Me şehîd danîn, me xwîn danî, ji xewla bo me giş kir û bi saxiya we dixwazin. Yayê te got ji gundê Xatûn ê tu li vê deka hanê zewicî ne. Çawa wilo zewac çêbû? Emrê te wê çaxê çi qîse bû? Emrê min nêzîka 20 sala bû, 22 sala, sê sala bû jî. Xwedê we rê sitfê bû, hatin xwestin û xwedê teala kir û me berdêlî da hev û çû. Xalê min ez li yanî ne mervê te bû? Na na min xerîb im. Ew mehelmî ne ez Simêlî me. Te got berdêlî çêbû? E berdêlî me kir va berdêliya min jî dibeled. Birê min jî yekî tenê bû ê mezin bû delalî bû. Ê wan jî ê ewil bû ê mezin bû. Xwedê teala nisîb kir û me kir. Wilo ne zehmet bû mersela berdêlî? Na. Elhemdullah heya niha me tu çîk ji hevdû nedîtî. Varikê komek zarokê me çêbûn û em ji mal jî derneketin her du cî jî. Ew jî tev malê me û ez jî tev malê me. Tiyanê min giş veqetiyan. Zewicîn veqetiyan û îwe û ê mezin bû di hundir dima cay û bavî bûn me tev di hevdû hilanî heya Xwedê Teala ê wan ew çûn rehmetê ê te jî bî û em manê lawkekî xor cem me mayî jî ê wan û ê kê din gizewicînî keçikê wan gizewicînî min qîza xwe dayê min lawkekî xwe zewicandiyê û zarokê min jî sisê çûn. Tu di şehîd in ê dijî heza seyarê çû. Erê xwe. Awa li tiştê heyî cem ev. Yadê heyata te li gundê we li xatûna çawa bû xta te qîz bû? Em bi Xwedê ema yek jê ez ha ema ji ser karim stûn bixwim. Ewiliya min pîrekbûna min û qîzaniya min wek hev. Ne te wek dedî ê anha. Me ew tişt miştana tiştek nedît. Zarok min bavê me çû rehmetê û me piyê xwe da ê ca xwe gişiye tam bûn stiyê ca min de bûn û a mezin ez navan de bûm. Xwedê min ber xwe nedît heya min mêr kir. Ez hatim wir jî nefsa malê. Ew jî elhemdulillah xweş bû tiştek tune bû weda em hatin em li wir bûn jî weda em hatin wir jî ne weke aniha bû. Ana zehmetî gelkî çêbû. Zehmetî heyî, tirs heyî, xofa xwe di dilê me re de yî, a wele çika me ev. Wekî newa bi ê çû çûyî û ê mayî mayî jî kezeba me şewitî û car dijê min ne poşman yanî min nabêjin û elhemdulillah û saxiya we min dixwazin. Ya dê wexta te zewicî emir te 20 22 sal bûne. Bêtir bû ji herê mezin bûm e. Yanî çi qeysî ev tiştê hanê baş bû ku wexta te zewicî Bi te ne teede bû, tu ne zarok bû, te mal zanîbû ev tişt ne bi te ne zehmet. Na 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 em hatin eyalê mala bavê min hindik bû maşallah eyalê wan pir bû. Komek bû. Subhanallah tu digot qey berî ji nav wan dixwedî bûm. Min giş dida ber xwe bi Xwedê ez 16 riyal cem wan mam û ez çûm meşrû ez salek sax venegerkim. Û sal bi sal em çola bûn her sê mehê zivistanê min dihatin mala xwe. Xweş bû. Te'b jî hebû, kar jî hebû yanî gelkî xweş bû. Yanî em pê aciz nedibûn. Xweş bû, heyat xweş bû derbas dibû. Ne wek ana bû. Yanî ma tu bê çi bê mane me dikir, kar bû lê. Û xweşî bû, tirs tune bû, em malê xwe bûn, eyalê me gice me bû. Xweş bû ne wek ana bû. Li gor te, li gor te yanî heyata te a berî tu bizewic xweş bû ya piştî dizewicî? Kîjanê he wilo bêtir xweş bû bi te? Heya a qîzanî mala bavê xwe bûn ew jî xweş bû. Em me keçik bûn mala bavê xwe bû me û piştî ku em zewicî jî zarok çêbûn mal bû kêfa me hemî din da dê min ji bo derewa bikin xweş bû. Yek ser yekê re bû bes a zewacê ji a qîzanî xweş bû. Îca piştî ku te'del me re tê me re xweza me re Ne zewicî ba mere heya mala bavê xwe qîz baya. Kezeba mere şewitî, mere kir û vala yanî wer û car jî min ne poşman im bira. Elhemdulillah. Yanê te çi kar di heyata xwe dikirî wilo karê berê te çi kirî çi nekirî? Karê berê tiştê berê îca ê berêk ji mer dibêjîn em bê welleh karê me yî wê ça ê me yî ana himber ê wey berê yî ê qey tade bû ê wan. Ê wan karê wan pir bû. Rûnediniştin. Ê bi xwedê ana ê me jî heya em meşrûa bûn. Zarok çolê bûn, karê malê gistiyê me de bûn, bexçe bûn, mal bûn, giş bûn. Zarok bûn, bi Xwedê xweş bû, tade bû jî xweş bû. Û bi Xwedê anha jî ma bên tu bê çi me kir, karê çi ê malê. Kulekin malê, mêvanê, nanê, xwarinê, a ev ma kar çi. Belê. Di wekî din karê din nekirî, karê çolê wan. Belê. Pembo çiniyê, min rikaş kiriyê, min tevrîd kiriyê, min çika kiriyê, karê çol me nîş çinînê, kar me kiriyê e. Me bi xwendin porê serê xwe kiriyê. E wan ma ji bo çimê me pûş daye, me kahûr kirinê, xwedê heya sibê me bi melê va pûş davêt ber terasê. Sibê ew ka giş me bi şalika dibir davêt loda. Wan me kirî çi me nekirî. Tu bê çi me kirî wele. Belê. Te pes jî xwedî kir. E kuleka jî xwedî kir. Ana 200 mî ez yanî cemê. Çi teşxela pe jî me giş kirî. Em nabê me ne ev kar û ev kar nek. Tu bê çi me kirî. Kurmancin û min dikin ji xwe re wey. Niha jî hîn pezê we heye kulekê we. Sê heywankê min li hewşê ne. Ew zarokê xwe ji bo mastê wan ji bo penêrê wan em ê li tîn datî mirîşk hene em malê lê. Mala bê heywan çi re? Êm sebra min e. Yani tiştê we ji malê, hêkê we ji malê. Giş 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 jî me ji malê. Baxçê te jî heye? Baxçe ava sê çar ez xwe payîzîn ez datînim min ji bo şinkayê berderî. Ma çi? Ti mastê te û penêrê te kiştik ji pezê te ya çawa? Na ay giş kulekê. Xwedê du mî du du bijî ez gişî ê malê jê hiltînim û deha bijî jê û zêde bijî ji xwe difiroşim. Em mesrûf giran li ber zarokê xwe digerînim. Bi saetê bi zarokê xwe dikim. Tu çawa mast heyvan dikê, tu çawa penêr çêdikê te ji me re bigotayê? Rihê min ez ê her mana bizinê xwe bidoşim kulekin bizin em ê wan bidoşin em ê şîrê xwe bînin xirbar bikin. Deylin wê derê bidin ser mê berasa tiladin. Wê bikelê mê berasa tiladin. Heya wê sar bibe em heyvanê xwe davêjînin û em ji xwe re dimeyînîn heya saetkê du da siya em ji bin kevnika derdixin dixin berra de dibe we qalib. Penîrê xwe ji min kulekê xwe bido şîrê xwe bînin deynin heya hebkî cê te dî germ ewil. Hebkî hênik dibe em hipçikek heyvanê penêr davînî hema awa xwêsk. Û em wê bigirin berra parzûna didin û sê çar seriyê awa jê derdikin. Em hûr dikin xwê dikin dikelînin ev ma ni sewala te ev. Yadê penêr te ji xwe re çêkirî ne ji ji kulekê xwe. Teqrîben te çend kîlo çêkiriye? Ê xwe dê la wî sal tune bû. Ê sal çere tune bû sê çar qetir mîskê vanî zeytê çar kîlo bûn. Dibê ew penêrê pir her sal me gelek çêdikir. Îsal tune bû. Kulek birçî ne. Rast e îsal hebkî hem se'ra kuleka jî gelkî da ke. Hiş hiş ma hew îsa îsal du sal val me wer hatî keçika min tiştek tune. Pirêzê pirêzen rebena birçîn em bin xil ber rewan didin. Nahêlin pirêzê avî kevin. Ê me jî edî bû bi şewitî ber bê ketî û çûn. Ya dê ev tenûr te çêkirî ya na? A berê me kirî caz. Tenûrê tifka min wa dûr de wa min reba min li ser. Tu min reba çêdikî? Em hinek min reba dabû ser a hejîra. A hejîra bû. Ew jî hejîrê te ji malê? Na wele qîza min ji miranê û ji gundê Cewza. Ji wê li malê bû dara wê. Dara wan mezin wek vaya ya. Û lê ketibû. Deh mala jê çêkir a taliyê ez bûm. Do Di afiyet cem sax be. Tu çawa vê mireba çêdike? Xwedê şekir û hejîr û qatek şekir yek hejîr heya hejîrê min xelas dibe. Di roka min li ber riyê hişt. Ana wan min da ser min qetra keland me jîrê xwe berra nas da hindike ku yanî şixulê xwe te bo. Xwe niha me dîmenê bigirin bera bîne yanî xelkê gul me jî dinerin bera qebîn bê te çawa çi. Awa ew jî ew lawik û keçik cem min bûn go mama go ê me me pîvayek wezinandî. Go mama ê min nawezînîn. Qatek hejîr û yek şekir. Heya hejîrê min xelas bûn û min avêt ser text. Di roka min ser text hişt. Îro min ji nav qetrê derxist wan min dayî ser çend kelê lê keve zê vemirîn. Yanî di qiyasa tistê xwe zan. A ez ji xwe ser destê xwe çêdikim. Ez karê keskî qayîl nabim. Ez ji xwe lê îsotayê, penêrê, mirebayê. Ez nezdê van keskî dikim ez ji xwe ser qiyasa xwe çêdikim. Te aneka çi hazir kirine mûnetê zivistanî? Em pelê rez dagirtine, giş xistine elbikê ê kola û hinek jî nav sûravkê. Hinek hin dibêjin em ji ê bêtir di elbê kola dihe hinek dibêjin na em ji ê sûravkê hez dikin. Sûravkê şor. Însan nexweş dext wan pê re her kes nikar bixwe. Ana jî me ji xwe re em dixin şûşekê kola û me xiyar dagirtine û me penîr çêkiriyê, me miloxiyê eşkiriyê û ca ji niha pê ve me ji xwe îca dest pê bikin. Ew bû payîz dinya cemidî. Hûn danûka wan çêdikin ya na? Xwedê genim tune ye. Ana bi an bû du çewala ji mir bînin ez ê çêkim. Genim tune ye û bay. Qewet jî tune ye. Wede taban im nikarim bînin. Çewalî bi 275 hezar e. Ka wê çi jê derket? Zarok jî tên dora wê ji xwe re ew jî yanî rad dikin. Cem xalê te ye. Ile tu rokî wî bibînî bê xalo riya we birxul kelandî wan salê berî. Bê ka sûretê xwe rêm bidî. Ber neqiriyê û zarok dora me ne. Ji xwe re zarok tên danûka dibin. Şiîra dibirin. Erê wele karî me ev. Jiyana berê xweş bû ya a ana, heyata berê ya a ana? Na wele a berê xweş bû. Cem me ha. Êg me dîtiyê ev cahilê me yê ana dibê ana xweş dibê wedê xweş bi ana gelkî xweş. Bes wele karê berê xweş bû. Yanî erê zehmet bû bes xweş bû. Zehmet bû jî xweş bû. Dinya xweş bû. Dinya xweş bû. Me re giş cem hevdû bû. Tu kul dilê me re tune bûn. Ema me re mirtah bû. Misana me re ne mirtah. Yadê tu nanê tenûrê jî lê dixîne? Arvan hebz lê dixim. Arvan tune biz lê nawa tenûra me. Te ji kengî lê nexistî? Roja îniyê min lê xist. Mûnê kîsek dabûn zarok. Rabûm ji wan re lê xist. Îcar gaz lê dixim deriyê hewşa min nayê girtin. Zarok gi ser serê me hawan. Xwedê. Xweşbûnayê di wir de ye. Gelkî xweş e. Ji xwe mere lê xwin hazir bin. Hûn ê binyadê hêjayê tu lê dixwal. Îcar nanê min jî ne wek nanê xwe, nanê min xêr şikil e. Gelkî xweş e. Ya tu dibixwaz tiştekî ne ji me re bêje. Oy saxiya we hew tiştê cem me hebû ev bû tu delalî min ter çêkirî min kes kir nekir. Sax be çavê te sax be. Zarok ez bêm wan zarok ez nikarim rûnêm û biştexlim. Em jî spasiya te dikin saeta te xweş be. Xwedê ji we razî bî kabira çayekê qehwakê ji we. Înşallah înşallah em ê li cem we vexwin. Sax bin. Ahla û sahlan sax be. Bînerên me ji xwe bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Dayikek pir şêrîn û pir delal. Dîs dubare em spasiya wê dikin li ser van axaftinê ku ji me re anî ser ziman. Niha jî mê tenûra wê rê we bidin. Mireba ku çêkirî ji çend dîmenên xweşikî delal kemîrevanê me wê ji me re bikişînin ta ku hûn jî bibînin. Em ji bo we dibêjin bi xatirê we.